li bajarê New Yorkê nêzî meydana Timesê ku pîrozbahiya sersalê tê birêvebirin, li hember polîsan di şeva pîrozbahiyê de êrişek hatibû kirin. Di êrişê de sê polîs bi dastekî hatibûn birîndar kirin. Her wiha di êrişê de êrişkar jî ji aliyê polîsan ve hatibû birîndar kirin. Piştî êrişê me jî ji New Yorkiyan pirsî ka di kolanan da çi qas me tirsidar in. It's not really safe around here. You always gotta keep your head up because براستی نیویورک کند اوله هنینه دوی هون هر تن بالا خو بدنا دور و بری خو هر سال ایرشن و ها چید بن اف ایرشه بو من حیبتی نبو دو مهم بری نهال برچاوه من ایرشی پولیسان هاد بو کرن Hin rûniştvanên New Yorkê jî dibêjin ew natirsin, lê bifikarin. Ji ber ku dema ku ew dibînin ku hin kes tên êşandin û jiyana xwe ji dest didin, dilê wan dişewite. û difikirin ka çawa divê pêşiya van êrişan were girtin. Di nav civatê de mejiyê hin mirovan ji aliyê hin tiştan ve yên weke siyasetê, nijadperestî û nefretê hatine şuştin. Pişra jî mirov bi awayekî tund derdikevin holê û hêrişên tund dikin, ev jî dilê me dişavdîne. Di heman demê de sê polîsên ku ji serê xwe hatibûn birîndar kirin ji nexweşxaneyê derketin û tendurustiya wan ber bi başbûnê ve diçe. Mirovê ku êriş kiribû jî niha di nexweşxaneyê de ye. Ji ber ku dema ku êriş kir ji aliyê polîsekî ve bi gulekî hatibû birîndar kirin. Li gor agahiyên polîsan dibe ku êriş êrişeke terorîstî be. Lewre dîsa li gor agahiyên fermî ev mirov ji aliyê FBI'ye ve yek hefte berê hatiye jêpirsîn. Êrişkar 19 salî ye û ji bo vê êrişî ji êleta Maineê hatiye New Yorkê. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.